دانوستاندنên Tirkiye û Rûsyê ji bo veghestina bajarê Helebê ji bin destê rejîma Esed ji bo Tirkiye û grûpên artêşa azad hene, ew jî li gor rojnameya Yenîşeveqiya Tirkiye. Heman rojnameya Tirkiye di raporteke xwe de doh gotibû ku eger gihiştin bi wêrîkeftin wê Heleb ji nû ve bê avakirin wê bêhtir ji 3 milyon penaberên Sûriyeyên li Tirkiye û Ewropa dimînin vegerin welatê xwe. Heman rojnameyê got ku biryara Tirkiye serpereştiya ji nû avakirina Helebê bike û piştre wê têkeve bin kontrola Tirkiye û artêşa azad ya Sûriyê ve. Bajarê Helebê ji dawiya sala 2016 ve ketiye bin kontrola rejîma Sûriyê de bi temamî û ta niha tu kar ji bo ji nû avakirina wî bajarî nehatine kirin. Herwiha taxên wê rojhilatra serî têkdaneka mezin hatibûn ji ber topbaran û bombabaranê ya kobalafirên cengî yên Rûsye û rejîma Esed kiribûn û ji ber pirosên leşkerî yên bêhtirî sal û nîvekê têde berdewam kirin. Rojnameya Yenîşeveqiya Tirkiye ji jêderên xwe yên taybet zanî ku hîn danûstandin berdewamin di navbera şandên Tirkiye û Rûsyê ji bo veguhestina serpiriştî û rêveberiya bajarê Helebê. Sînaryoyên ji bo Helebê û hembajarên din yên Sûriye ji aliyê welatên xwedan hêz bi çarenivîsa bajarê Idlibê ve girêdayîne ku Idlib bûye mîna embareka mirovî ji alîgirên opozisyona Sûriye re û bêhtiriya çekdaran têde hatine bicihkirin piştî projeyên guhertina dîmografî û derbideriya neçarî.